Erê zarokên delal ez dixwazim îro sohbetekî ji we re bikim. Misliman li ku dibe bila bibe, kîja wextê de dibe bila bibe, lazim e her tim heqlî be. Ji bo vê ez jî. Heqlî bi tirkî divê tu bibêjî mafdar. Tamam kurê min tu mafdar î. Erê mere çi karî dike, çawa dike lazim e karê mere en baş be. Ji bo vê ez jî. Baba, peyva en baş bi tirkî ye, divê tu bibêjî herê baş. Tamam keçika min tamam. Tu çê werê her zeman ji devê me re derdikeve. Baba, her zeman bi tirkî ye, divê tu bibêjî her dem yan jî her wext. Tamam kurê min bes ez sohbetekê dike bikim û her tim dikeve nava nika çi bikim. Êdî ez qemîş dibim ha. Baba, peyva ez qemîş bi tirkî ye, divê tu bibêjî ez aciz dibim. Yaw bes we sohbet nehişt ha. Ez aciz bûm yaw. Rab sohbet mobet tune. Rab ez ber çavê min teqin yaw. Me got min sohbetekê bike bê çanî yaw. Öfke serê min xist yaw. Çiko öfkez ne bi No derkevin. Derkevin ji wir dibêjim yaw.